Silav û rêz bînerên hêjan bi xêr hatina we dikin di vê hevdîtina taybet e li gel nûnerê ENKS'ê di kombûnên Cinêvê û her wiha endamê komîta derve ya ENKS'ê Rêzdar Brahîm Biro em ê behsa serdana wan bikin ew di nava şandekê de ku ji bi vexwendinekê ji Wezareta Derve ya Amerîka li Washingtona paytext e û hin kombûnan li gel berpirsên Amerîkî û yên Wezareta Derve li dar dixin. Kekê Brahîm seretayî de tu bi xêr hatî Stûdyoyên Dengê Amerîka û her wiha li Washington jî gelek pirs em ê hewl bidin ronî bidin ser lê yek ji wan ew e serdana we ji bo çi ye? Hûn li vê derê ne hûn çi dixwazin? Spas kak Salih. Ev vexwendin yanî di vê dema nêzîk de çêbû. Piştî ge Amerîka diyar kir ge ew ê stratejîk nih li Sûriyê deyne. Ji alîkî din jî Amerîka berî Kongra Soçî bi şeş roja Civatek navbera Amerîka û Brîtanya û Fransa û Erebistana Siûdî û Urdunê de çêbû. Kaxezek derxistin, pêşkêş kirin ji nûnerê navdewletî re Stîvan Dî Mistora re ji bo çareseriya siyasî ya rewşa Sûrî. Ev tiştana hiştin ge vê demê Amerîkî bixwazin her kesekî bînin serê wê dijî. Encumena Niştimanî Kurdî Sûrî hat vexwendin ge ka çi nerîn hene di derbarê çareseriya siyasî de. Ji alîkî de, ji alîkî din jî ka me jî dixwast zanibin ka stratejîya Amerîka li devera ki di bin desthilata wê de yê çawa lê Ji xwe renge Amerîka ji we tişt nebixwaze. Hûn niha li vê derê ne hûn ji Amerîka çi dixwazin di roja îro de? Belê, ê me tiştê sereke me behsa herêma Efrînê û şerê gilê tê kirin. Ew tiştekî sereke yê ki di zûtirîn wext de çawa şer bê rawestandin. Amerîkiya jî got em baş hewl didin ge ew şer vemire lê ka hûn çawa dibînin. Ê me wek nerîna Encumena Niştimanî Kurdî em dizanin ew şer ew şerê ge tê kirin xizmeta kesekî nake, te'dakî mezin li xelkê sivîl dike, li miletê me yî devera Efrînê dike û paşê yanî metirsîk me yî mezin li ser guhertinek demografî jî di deverê de heye. Ya dua li ser Me xwest ka Amerîka çawa dibîne gi cara yekê yê dixwaze di çareseriya siyasî de bi rengekî yanî dîkoment projekî pêşkêş dikin. Ya siya jî hebûna wan li wê devera kurdî bi taybet piştî şerê DAIŞ wê çawa ew dever birêve bê kirin yanî rêveberiya wê deverê wê çawa be. Ev sê tiştê sereke bûn ku me ji daxwaz kir ji Amerîka ka wênerîna wê çawa be. Belê Kek Îbrahîm tê bala min eyn di adara sala borî de bû dîsa tu bûyî mîvanê me û tu hûn serdanekî di nava şandekê de bûn hûn hatin Washingtonê. Çi guhertin di vê salê de çêbû ji aliyê em bibêjin we ve wekû hebûna we li Sûriyê bi giştî û ji aliyê Amerîka ve jî helwesta Amerîka bi giştî sebaret bi Sûriyê û bi taybetî bo Kurdên Sûriyê çi hat guhertin? Guhertin bêhtir li aliyê Amerîka çêbû. Ji ber Amerîka ev heft salên çûyî bi ceddî derbasî rewşa Sûriyê nebûbû. Û timî jî yanî di van salê dawî de digot ême tenê em ji bo şerê dijî DAIŞ'ê derbasî Sûriyê bûne. Piştî DAIŞ'ê tiştekî me li Sûriyê tune. Aniha Amerîka tiştekî nû dibêje, dibêje ême em ê berdewam bin hebûna me li Sûriyê heta çareseriya siyasî pêk bê. Bes bi awakî pratîkî ser erdê hîn wek xwe ne. Hîn jî dibêjin em şerê DAIŞ'ê dikin û piştî şerê DAIŞ'ê jî ti ejendayên diyar xuya nekirine. Ecendê xwe diyar nekirine lê dibêjin. Yanî dibêjin heger yanî metirsî heye hîn DAIŞ vegere lê heger DAIŞ yanî bi dawî jî bê em ê bimînin berdewam bikin li Sûriye heta gi çareseriya siyasî bê kirin. Û ev tiştekî gelekî giring e gi wê Amerîka çi bike di vê dema yanî gi heta çareseriya siyasî bimîne. Yan jî heger Amerîka vekşiş Sûrî Ew ê çi di wê deverê bê kirin, wê tiştên gelekî xerab bên kirin. Baş e Kek Îbrahîm, berî çend rojan Rawêjkarê Ewlekariya Niştimanî ya Herêma Kurdistana Iraqê Rêzdar Mesrûr Barzanî bo serdanekî li vir bû. Ez nizanim hûn jî hatin, ew çû neçû û hevdî dît nedît. Pêwendiya we bi wê serdanê heye? Yanî çi kirîdanek di navbêna serdana we û ya wî heye li vir? Na, ti pêwendî di nav serdana me û Berêz Mesrûr Berzanî de tune ye. Ê me ji demekê de me xwestibû em vê serdanê bikin. Û Wizareta Derve di van rojê dawî de wan ew vexwendin kir ke em li Amerîka hevdû bînin. Me dixwest li ku deverek di bijî em hevdû bibînin. Me dizanîbû tişten guhertin çêdibin. Yanî me dixwest li Hewlêrê be, li Stenbolê be, li deverekê ku be em Amerîka bibînin. Lê ewan Wizareta Derve xwest em li Washingtonê hevdû bibînin. Baş e, kombûnek berî çend rojan kombûneke we li gel Rêzdar Mesûd Barzanî çêbû, Serokê berê Herêma Kurdistana Iraqê. Di kombûnê de yanî em bêjin pêwendiya vê serdanê car din bi wê kombûnê jî heye yan çi soz hatibûn dayîn di wê kombûnê de heta hûn hatin an jî tiştê ku wek divê bi giştî hatî nîqaşkirin girêdan bi vê serdanê hebûn? Na, ême kombûnekî 4-5 roja me dirêj kir wek serokatiya encûmenê wek têkiliyên derve wek nûnerê me di nav Îtîlafa Sûrî de gelek pirs li pêşiya me hebûn. Me karê xwe piştî ber bi dawî de anî. Me daxwaz kir em cenabê Serok Barzanî bibînin û dîtinekê pêr bikin û nerînê xwe jî bikînînê. Biryara hatina me yî Emerîka berî dîtina me bi cenabê Serok re bû. Belê. Baş e ev ez ez biçim mijara Efrînê ya herî germ ku niha li Sûriyê bi taybetî Kurdên Sûriyê de bi rê ve diçe û behsa wê dibe. Hûn li Efrînê tên tawanbarkirin ku hûn alîgirên Tirkiyê ne. Hûn çi dibêjin? Ev propaganda PKK yî, a PYD yî. Ê me wek Encumena Niştimanî Kurdî em ji her kesekî bêhtir me aliyên navdewletî dîtine. Rûsya, Amerîka heta Tirkiye destpêkê de gê divê ev şer bê rawestandin. Û em bi daxuyaniyên bêhtirî Çar daxuyaniya jî me derxist me dijî derbaskirina Tirkî li herêma Efrînê tê kirin û dijî wan çekdarên li ser opozisyonê jî girêdayî ne em li dijî wê jî me daxuyanî derxistin. Lê tenê çima em hinekî rastiyê dibêjin, em dibêjin PYD ew jî sebebê gi şerê navbera pkk û dewleta Tirkî derbasî Kurdistana Sûriyê dike û em ê vê her wextê jî bêjin. Baş e Kek Îbrahîm rast e ew belkî rengê hinek propaganda be nizanim hinek wiha dibêjin herhal lê tiştek rastiyek ser erdê heye ew jî hûn di nava hevpeymaniya opozisyona Sûrî de ne û ev hevpeymanî jî Tirkî piştgiriya wan dike û hinek Wek dibêjin grûpên çekdar li ser erdê bi Tirkiyê re şer dikin li Efrînê. Hûn çima bi awakî zelal û diyar helwesta xwe ji vê hevpeymaniyê diyar nakin? Helwesta me zelal e û nakokî jî aniha di nav me û opozisyonê de hene û me rûniştinê xwe jî rawestandine û dema nêzîk ew ê kombûnek jî di nav me çêbibe. Lê em ne partîk in, em koalîsyonek in û em karekî bi hev dûr dikin di gelek tişta de. Em mesîrekî muşterek heyî, gelek tişta jî cuda cuda em tevkîr dikin û em karê xwe dikin û ev hebûna me di hundirê koalîsyonê de ne ji bo mesela şerê Efrînê dest pê kirî û ne bi wê dawî jî dibe. Em ê berdewam bikin ji ber danûstendina me em wek Encumena Niştimanî Kurdî nûneretiya miletê Kurd ji Cinêfa di dua de ji 2014 hetanî vê kêlîkê nûneretiya Kurda dikin danûstendinê navdewletî de. Baş e we wekû wekû bên wênerên xwe yên din di nava hevpeymaniyê de we kom yanî naçin kombûnan kombûnan nakin. Ev gav li vê derê radiweste an wê renge hîn pêş keve û renge bibe ku hûn jê derkevin yanî? Na, şerekî nama di navbera me û koalîsyonê de çêbûyî û di ew ê de aniha wan namek ji me rişand, me namek ji wan rişand. Demek nêzîk em wan em ê hevdû bibînin. Gelek xalê berê jî hene û ê me Bi zelalî em dibêjin Îtîlafa Sûrî xwe şaş kir di rewşa Efrînê de ki ew hinek hêzê eskerî jî bi ser wan ve girêdayî ne û li alî dewleta Tirkiyê sekinîn û ketin Efrînê de. Ev tiştana nerînê me zelal in, me nivîskî jî derxistine û em ê bi zelalî ji wan re jî bêjin û derfet hebe em ê ji dewleta Tirkiyê re dubare bêjin. Baş e tu dibêjî hinek hêzên wan ma hinek hene nermerê ne di nava wan de? Hinek ne bi wan ve girêdayî ne, hinek hene Yanî hinek ji van hêza bi îtîlafê girêdayî ne, hinek jî dervî îtîlafê. Bes evên ku bi îtîlafê girêdayî dîsa şer li Efrînê dikin. Erê hene ji wan. Ê îca helwesta we ji wan çawa ye? Ê ne ê me wek me da xuya kirin yanî ê me em li dijî derbaskirina Tirkî ji û a îtîlafê ji û a piştgiriya îtîlafê siyasî gi piştgiriya derbaskirina Tirkî jî kir em li dijî wê sekinîne. Baş e ez hinekî berfirehtir bikim rengê ku wek bên wênerên PYD jî li vir nînin em tenê re diaxivim bes Hinek nerazîbûnek di nav Kurdên Sûriyê de heye. Ew dibêje hûn wekû ENKS hûn girêdayî bi PDK'ê ne, Partî Demokratîk Kurdistanê Iraqê ne. Û PYD û Rêveberiya Xweser jî girêdayî bi PKK'ê ne û ew şer di navbêna PDK û PKK'ê de ye. Dema ew ji hev razî bin hûn nêzîk dibin, dema ew di nakokî di navbêna we de hebin hûn dibin dijminê hev di. Ev yek çawa bi nerîna we dikare bête çareserkirin? Ev ne gelekî rast e. Yanî ême berî niha belkî yanî cenabê Serok Barzanî rêkeftin jî di nav me û PYD çêkirin. Sê rêkeftin jî çêbûn, ew rêkeftinaya rehnayî nedîtin, ji ber gi PYD girêdayî bi encendê dewleta ve ne pkk tenê bi girêdayî. Yanî şeş sala heft sala xizmeta rejîma Sûrî dikir ji bo gi dibêje devera Kurdî. Ê we jî dibêjin hûn PDK'ê ve girêdayî, PDK jî girêdayî bi Tirkiyê ve, ew jî wiha dibêjin. Yanî mesela girêdana bi ecendan de ser erdê xwe tawanbariyeke hevbeş e, her du alî jî bi hev ve dikin. Kak Salih, gotin tiştekê û tişta rast şikl. Heft sala PYD nikare inkar bike ku xizmeta rejîma Sûrî dikir û heris bû jê re ji bedêla wê jî şer dikir di gelek devera de. Digot ji bo çi? Ji bo em miletê xwe biparêzin ji şerê ji teyarê rejîma Sûrî. Çima miletê xwe naparêzin ji şerê ji teyarên rejîma Tirkiyê? Yanî PYD ji roja destpêka şoreşa Sûrî di çêbûyê Karekî li dervî sînorê Sûrî dixwaze bike. Dixwaze miletê Kurd ê Sûrî êzingê agirê wê bin li hember dewleta Tirkî. Bes wan ti êrîşên leşkerî li ser erdê Tirkiyê yan ji hundirê sînor bo Tirkiyê nekirine. Wana gelek caran gotiye me sînor parastiye, em li nava Sûriyê şer dikin. Ê rast e bes PYD karîbû Amerîka jî û Ewropa jî û Rûsya jî û tevda jî qanî bike ge ez pkk li ser sînorê xwe qebûl nakim û ev Ne tenê ji me tê xwestin, ev gunehkariya hemû partiyên Kurdistanî yê ge bi çepka tenê ge bêjin bera li Efrînê berxwedan çê bibe heta ge hemû xelkê Kurd tê de bên kuştin ew tiştek gelek şaş e. Divê hemû partiyên Kurdistanî bi erkê xwe yê netewî rabin ge wek li dijîtiya Tirkî divê şerê xwe bê sekinandin, divê PYD jî nema pkk bike mehnak û şerê pkk bîne derbasî Kurdistana Sûriyê. Baş e Kek Îbrahîm eger tu bi risteke kurt ji min re bibêjî şerê ku niha li Efrînê dibe kî tê de gunehkarê mezin e yanî kî em bibêjin kesê ku xelkê dikujê bi rastî? Bêguman dewleta Tirkî êrîş dike bi teyara û bi topa û ewaya yanî gunehkarî ku di heqê sivîla de tê kirin dewleta Tirkî tehemil dike. Ji alîkî dide ew hêzê çekdarî ser erdê jî ew jî tehemila mesûliyê dikin ku dewletekî derve derbasî welatê xwe dikin. Lê gunehkariya PYD jî eynî ew gunehkariyê ge wê ne tenê Efrîn ge PYD bimîne li ser vê siyasetê, Amerîka bi xwe jî doh ji me re gotiye ew ê bên wê Tirkiye bê Minbic jî wê bê deverên di jî û heger Xwedê neke Amerîka rojekê ji devera Kurdî vekişê Mesîrê miletê Kurd giş wek mesîrê Efrînê yî. Baş e, tu dibê mesîrê Efrînê derbasbûna hêzên piştgirên rejîma Sûrî ev in hêzên ku derbas bûn nizam bi çi navî derbas bûn ewana çiqas rewşê li Efrînê hîn nakok dikin bêtir? Ew hîn xerabtir dike. Yanî PYD rêkeftinê wê bi kesî re rêkeftinê siyasî tune ne. Yan rêkeftinê wê bi Amerîka re derket ge tenê li şerê dijî DAIŞ li kû derê pêk bê wê pêk bê. Amerîka pişta xwe dayê li Efrînê. Tu alîkarî pêr nekir. Rûsya xwe ji paş da alî, Ewropa xwe ji paş da alî. Rejîma Sûrî jî ew xizmeta wî sala tev dijbîra kir, aniha mîlîşyatê xwe dişîne, milîsê xwe dişîne wê deverê û metirsî gelekî mezin heye gi rejîma Sûrî bi xwe jî guhertinek demografî di wê deverê çêbike. Kek Îbrahîm ji ber dema min hinekî kêm ma, proseya Cinêvê yan jî em bêjin guftûgoyê navnetewî ku li dor Sûriyê dibin yanî Hûn gelek caran hazir bûne, bes xelk êdî bêhêvî maye, êdî dibêje tiştek ji van dernakeve. Yanî hîn hêvî li cem we heye ku Cinêv û em bêjin Astana û ev kombûnên navnetewî ku li dor Sûriyê çêdibin ku wê tiştekî siyasî ji bo Sûriyê bikin? Belê, yanî hemû dewletê dinyayê bi wê biryarê re ne ku wê çareseriya siyasî dawî bê kirin. Aniha gelek şerê gemar di hundirê Sûrî de çêbû, lê dawî çareseriya siyasî li Cinêfê wê çêbibe û bi taybet jî piştî ku Amerîka û Brîtanya û Fransa derbasî li ser xeta Cinêfê dibin bi rengekî cidî û projeya ku van welata her pênc welata pêşkêş kiriyê yanî hinek hêviyê me wek Kurd jî tê de hene ji ber daxwaza wan ku Sûriya dewletek federal be. Belê baş e ez car din vegerim Efrînê ji ber bi rastî belkî ew pirsa min e dawî be. Erdogan di destpêka operasyona Efrînê de got Divê Efrîn vegere bo xelkên wê yê resen. Yanî ew ê ku li wê derê ne ne xwediyê Efrînê ne. Ev ji aliyê we ve çawa tê xwendin? Ji ber Tirkiye ew bawer e ku hinek Kurdên baş hene û yên ne baş hene. Yan jî bi nerîna te ew behsa Erebên der herêmê dike? Heger nerîna Tirkiye ji bo xelkekî ne ji deverê derbasî deverêkê, bêguman em dijî wê ne. Lê bahweriya me gi divê bi rastî jî xelkê Efrînê îdara Efrînê bikin û PYD de ji van mehna berde gi belaş diqi destê Tirka de gi deverê Kurdî bên wêrankirin. Bibûre Kek Îbrahîm min got pirsa min e dawî bes diyar e yeke din dawî hebû ew ya ne dawî bû. Eger îro ji we bê xwestin ku hûn pêşmergê roj derbasî Efrînê kin wek nimûne belkî herêmeke din be jî lê eger ji bo Efrînê bê we ew desthilat heye ku hûn desthilatdariya van pêşmerga bikin bêyî ku ti wek dibên fermanan yan jî biryaran ji Herêma Kurdistana Iraqê bi taybetî ji serokatiya herêmê wernegirin? Bêguman di meselê pêşmerga de rêkeftin di nav me û Herêma Kurdistanê de heye û em karin ne tenê li Efrînê seraserî devera Kurdî pêşmerga bi cî bikin û wê hicetê ji destê Tirkiye jî û ji destê opozisyona Sûrî jî derxin ke em xelkê vê deverê ne, em ne xelkekî ji derve hatine û em karin îdara devera xwe bikin. Belê. Endamê Komîtan Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê û her wiha niwênerê ENKS'ê di kombûnên Cinêvê de Rêzdar Brahîm Biro gelek spas bû. Spas Kak Salih. Gelek spas.